لسر و ماسەیە چارقۆلی دۆسیایەن ئازارن بە ملیۆنان ji gelê Sûriyayê tên kilîtkirin û li jêr atmosfêreke dijminane bazareke nû digerînin. Civîna istixbarat û wezîrên berevaniyê yên Tirkiya, Rûsya, İran û hikûmeta Şamê li Moskoyê. Hîna çav li rêya li darxistina civîneke çarqolî di navbera wezîrên karûbarên derve de bû roja 25 Nîsanê civîneke ewlekariyê bi rêve diçe. Werxuyaye ku hîna gelek deriyên girtî li pêş lehevkirina Enqera û Şamê li holê ne. Nexwasim ku di daxuyaniyên dawiya civînê de her aliyekî behsa xala li gor dilê xwe kir. Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyeyê ku berî hilbijartinan, lezê dide danûstandinan ji çareserkirina aloziya Sûriyayê wê de tir, propagandaya hilbijartinên serokkomariya xwe kir. Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyeyê civînê behsa awayê li hevhatina Enqera û Şamê û vegerandina koçberên Sûriyayê kir. Rûsya ya ku hewl dide bi lez Tirkiyeyê ji nava NATOyê vekişîne, li defa wê dixîne û wezareta wê ya berevaniyê got. Wezîrên berevaniyê tekezî li ser berdewamkirina danûstandinan kirine, qene aramî li Sûriyayê peyda bibe. Du wextekê de ku hikûmeta Şamê gotinên binakok û balkêş avêtin meydanê. Li gor wê awayê vekişandina hêzên Tirkiyeyê ji nava axa Sûriyeyê û li hevkirina rêya enforeya navdewletî hatine got û bêşkirin. Li hevkirina rêya enforê çi ye? Berî 3 salan Rûsya û Tirkiye di çarçoveya Sûçiyê de li hev kir ku Rûsya li başûrê rê û Tirkiya jî li bakurê wê werin bicehkirin û bi hev re çavdêriya agirbestê bikin. Van rojan jî Tirkiyaya dagirker hêzên xwe li derdora Idlibê û rêya enforê zêde kirine û xwedê giravî misogeriya agirbestê dide. Hevdemî van civînên çarqolî êrişên Tirkiyaya dagirker li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê zêde bûne. Her wekê heta li Silêmaniyê jî êrişî fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Ebdî kir. Ji dawiya sala 2022yan û heta niha sê civînên siyasî û ewlekarî di navbera aliyên navborî de tên li darxistin û hewl tê dayîn ku Erdogan û El Esed li hev bicivînin. Şopîner dibêjin ku Tirkiya li ser êgir e, lêbelê hikûmeta Şamê ku vê dawiyê li gel welatên Erebî danûstandinê dike bi nêta ku hêza xwe nîşan bide, hevdîtina lîderan dereng dixîne. Binêrîna te geloberî hilbijartinên Tirkiyeyê yên çardê gulanê dê Erdogan û El Esed li hev rûnin, nêrîna xwe bi me re parve bike.